Mehmet Eşin, doğru haber. Gelo dewra darbeyan qediya. Di ser darbeya askeriya 15 mehê re tam 8 sal derbas bûn. Ji 15 mehê re hewldana darbeya xayîn tê gotin. Maqey yên din ne xayîn bûn. Muheqqiq hemû darbe îxanetin. Mal û milkên xelkê û çekên xelkên li dijî xelkê bikar anîn. Li Tirkiyeyê ne tecrübeya darbeyekê heye, tecrübeya darbeyan heye. Yekemîn darbeya askeriya serkeftî darbeya 27 Gulana 1960 bû. Piştî vê darbê 12 îlona 1980 hat kirin. Her wiha beyanên askeran ên ku weka muhtira hatin binavkirin û hişyarî û tehdîdên li hikûmetên heyî hene. Muhtiraya 12 Adara 1971 Muhtiraya 27 Kanûna 1979 Muhtiraya 28 Sibata 1997 Her çiqas ev muhtira bejî darbeyeke. Bi navê muhtirayê tiştên ku gelek darbeyan nekiriye kir. Weka darbeya postmodern tesîr û encamên wê hê jî berdewam dikin. Muhtiraya 27 Nîsana sala 2007 Her wiha hewldanên darbeyên askerî hene ku di çarçoveya zincîra fermandariyê de nehatine kirin. 21 Cotmeha 1961 22 Sibata 1962 20 Gulana 1963 20 Gulana 1969 9 Adara 1971 darbeyên askerî û hewldana darbeya dawîna 15 Tirmeha 2016 Li paş darbeyên ku li Tirkiyeyê hatine kirin hêza herî xurt alema Xerbê, Amerîka û NATO heye. Ciyên ku hemû darbe lê hatine plan kirin, sewq û hatine îdare kirin, baregehên NATO yên ku li Tirkiyeyê ne. Werin em bînin bîra xwe ku çawa di 15 Tirmehê de baregeha İncirlikê û baregehên din ên NATOyê bi awayekî aktif hatine bikaranîn. Tê gotin ku darbeya 27 Gulana 1960 ji aliyê çepgiran ve li dijî Amerîkayê hatiye kirin. Ev tenê gotinek pûş e. Hemû askerên ku darbe pêkanînin sûbayên şerên taybet û sûbayên ku ji aliyê NATOyê ve hatine perwerdekirin bûn. Hemû darbeyên xwe weka muhafiz û hamiyê qanûna esasî, welatparêz, layîk û kemalîst binavkirine. Hemû darbe û darbekar li dijî bîr û baweriya xelkê hatine kirin. Hemû darbekar dema îdare bi zorê kirin destê xwe bi îslam û muqeddesatên îslamê re şer kirin. Bala xwe nedin gotinên li meydanan ên weka dibêjin Xwedê bi îzna Xwedê tiliya ku şerîet jê kiriye naêşe. Hemû darbekar dema îxtîdarê dikin bin destê xwe dibêjin me li gor qanûna esasî destaye ser îdareya welat. Dema ku darbekar îdare bi zorê kirin bin destê xwe qanûna esasî ya heyî betal kirin û qanûnên xwe bi zorê li ser xelkê dan tetbîq kirin. Qanûna esasîya wan bûye esasîya zulm û xerabiyê. Piştî darbeya 12 îlonê li gorî daneyên resmî 650,000 kes hatin binçavkirin û 230,000 kes jî ji aliyên mehkemeyên askerî ve hatin mehkemekirin. Nêzîkî 300 kes mirin, ji van kesan 171 kes dencama işkenceyên di hepsan de mirin. 48 kes, 24 suçdar, 15 çepgir, 8 rastgir, milîtanekî asala hatin îdam kirin. Deqa sor li milyonek û 683,000 kesî hate xistin. Hemî darbe û muhtiriyan Tirkiyeyê ji aliyê maddî û manevî ve paş de bir. Piştî her darbeyê bi gotinên ku tê gotin li vî welatî dewra darbeyan qediya qet bawer nekin. Lewra piştî her darbê darbeyê nû çêbûn. Îro jî wisa ye. Ev welat hêj bi qanûna esasîya darbeyan tê îdare kirin. Baregehên NATO û Amerîkaya ku li paş darbeyanin hêj li Tirkiyeyê hebûna xwe didomînin. Heta ku ev naqoqî û zidbûn bi dawî nebe li vî welatî wê darbe neqedin.